Sisê. Îndustriyalîzm û dewleta netewe. Tevî ku ez tim û tim tînim ziman jî dîsa divê ez diyar bikim ku têkiliya di navbera îndustriyalîzm û dewleta netewe de xwe dispêre mijara hebûnê. Sedsala nozdemîn demek e ku her du diyarde jî tê de derketin asta xwe ya herî bilind. Îndustriyalîzm çiqasî dewleta netewe hewce bike, dewleta netewe jî ew çend pîşesaziyê hewce dike. Di bin deh sernavan de pirsgirêkên civakî yên min rêz kirin, dewleta netewe tevahiya wan ji bo civaka îndustriyalîst jî dide qebûlkirin. Marksîzmê îndustriyalîzm û dewleta netewe ne bi tenê di zik hev de analîz nekiriye, li ser navê pêşketinê weke diyardeke pozîtîf diyar kiriye û ev yek jî 150 salan di pêş de sedema hilweşîna sosyalîzma Sovyetê rave dike. Ji ber ku li meştela bajêr û îndustriyalîzmê gihîştiye û heta li wir çêbûye, cîhana akademiyê bêzar e ku li heqîqeteke bi vî rengî serwext bibe. Cîhaneke bê dewleta netewe û dînê endustriyê lê nîne nikare xeyal jî bike. Endamên ekolojiyê tevî koka xwe ya çînî ya diyarkirî bi sînor be jî hêdî hêdî heqîqetê dibînin. Mirov dewleta netewe û îndustriyalîzmê weke kompleksekê êrîşê ya eskerî, ekonomîk û îdeolojîk a hevpar û ketiye zik hev bibîne hê rastir e. Eşkere bûye ku li hemberî vê rastiyê siyasetên sendîkatî û partîtiyê yên di çarçoveyeke teng de bêmane dimînin. Weke me diyar kirî ya hewce dike xweparastina civak û hawîrdorê ye.